Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Tewratê ne. Gundê Tewratê rojavayî bajarê Dirbêsiyê nêzî 17-18 kîlometr li ser ya serê kaniyê dikeve. Başûrî gundê Tewratê gundê Tebeş e, rojhilatî gundê wan gundê Şifqet û Te'likê, bakurî wan gundê Bînkînês û Aliyê yê, rojavayî gundê Tewratê gundê Şiwêrxê yê. Ji xwe niha em lava gund sekinîne, em ê ji gundiya bipirsin kê Tewrat ava kiriyê, wateya gundê Tewratê ji ku hatiyê, ev navê xwe ji çi girtiye. Em ê ji xelkê gund bipirsin, me bişopînin. Merhaba ji te re. Serçavê me ana bisana. Navê te bixêr. Xêr hatin navê min Ehmed. Apê Ehmed çawa yî? Sağ be Xwedê ji te razî Siheta be. te çawa yî? Elhamdulillah baş. Apê Ehmed em dixwazin ji te bipirsin hûn kengî hatine Tewratê, hûn ji zû dê li Tewratê ne? Xwedê rehmetiyê bavê me berê li Haciyê bû. Haciyê. Haciyê bû ha. Zewicî piştî zewaca wî hat li derê. Ana emrê min teqrîben bû 60 sal. Ez li vir çêbûm. Li Tewratê çê. Ha. Û karê Piştî mesela destê we dar girt li Tewratê karê we çi bû, debara we, jiyana Xwedê we? karê me tê bala me heta emrê min bû 30 sal jî pez li cem hebû. Dewar yanî. We koçerî. Ha koçerî bû. Me pez xwedî dikirin, îşeta me ser vî ewî bû. Xwedê xweş bû. Belê. Wê demê yanî pezê we hûn li mantiqê diman ya Em mentiqê diman koçer bûn, em derketin. çar pênc mehê havînî em li vir bûn. Sê mehê buharî em diçûn berriyê. Sê mehê buharî. Ah, em diçûn berriyê em vedigeriyan. Mesela berriya we li ku bû berrî? Çiyayê Evdiezîzê wê de bû. Çiyayê Evdiezîzê wê de. Ah. Hûn bi çi diçûn? Bi dewara diçûn? Bi Xwedê bi erbana bû. Erbana bû. Meşê. Seyare hebû tune bû. Seyare kêm bûn. Kamyonek tê bala min jî ku kamyona hebû mumtaz. Ew kamyon tenê bû li vir mal bar dikirin digiyandin me em peyetî diçûn. Hûn çerê bi meşê ji vir mesela pez dibir hûn diçûn hevê? Xwedê diro. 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 Hûn meşê diçûn. Ha pez rin diçûn erbana cem me hebû ew jî bi pez rin. Ja hûn çend meha li beriyê diman? Sê meha em diman. Sê meha. Sê mehê buharên diman em vedigeriyan dibû eyamê derasa em dihatin welêt. Ja piştî hûn dihatin vir li vir ja koç o dibêje pezê xwe li vir. Li vê derê îja dima li vê derê pez bû îja eyamê pûş bû me pûş da hev me qat çê dikir ji bo pez ji bo ziftana bê. Belê. Nas kir. Çêre hebû pirêze bû xêr pir bû himrî hebû. Yanî a na hemkî derman merman neştîlo ya zad ya jê pêk tune. Belê. Da. Belê erd beyar jî hebû bor. Beyar jî pir bûn. Bor pir bûn. Ana yanî val cem e hema tu dibînî pêşiya me ev qilaça em divê qilaçê bircê. Belê. Belkî belkî 2000 dolim bor bû. Ev gunda ne li vir bû Mebrûka. Ev giş bor bû. Belê ew giş bor. Li vir paş gund hebû qandî wê ew jî hebû. Xwez li vir me êm dikir me dibir borê. Dima heta ber êvarî. Ber êvarî dihat me bara serê min da. Ja piştî we niha we pez we terikandî. Me terikand. Di heştê çara de pez mehr ser me dihat me firot. Ê me bi xwe mala me. Belê. Rabû me dest bi ziraetê kir. Ziraetê. Ha, bîra. Ziraeta we bêtir we we çi kar dikir? Ziraeta we çi bû? Xwedê me genim diçand, me ceh diçand, me kuncî diçandin, me pembo çê dikir yanî salê du mûsim bû. Mûsimek pembo hebû, mûsimek genim hebû. Belê. Ê niha ew mûsim min çawa bû? Nemayî çawa? Ana mûsim card em hînê vî karî dikin. Hînê karî Ez bi xwe ana vî karî dikim. Xwedê dolimek erdê me jî tune em bîra îcar dikin ji alemê. Belê. Em ê îcar bikin mesela para bidin wan qewetê. Em ê ji xwe têr bişixulin. Traktorê me hene. Em ji xwe dikin, em ribekî didin wan, ê dijî ji me re yî, ya mesrûf jî jê diherin. Yani em pê xwe diişînin. Yani debara we pê dibe. Ha dibe û baş jî. Niha em bijin. Li gorî te gundê Tewratê navê wê te tu nas kişî çi hatiye? Navê Tewrat. Navê wê e tê bala min lê ixtiyara digo berê gundê ana ev xirbe ava bênder in. Belê. Hîn jî atarê kevir mivirê wan hene. Li gundê Tewratê. E Tewratê mana tu ev gund berê asasî wî file bû. Belê. Ji ber ku yanî Tewrat. Çima em dibê Tewrat û Încîl. Erê. Yanî dar ser wan. Erê dirij Tewratê hatiye. A. Yanî ev gund Kevn e. Kevn e. Kevn e. Kevn e. Ê mesela min va emrê bû 60 sal. Belê. Ez li vir çêbûme. Belê. Yanî şêstî vir dî ez gişî zanim. Şêstî wê di ez nizanim. Rast e. Yanî bav û kalê we îxtiyar ez ji we re nedigot qal ne. Belê, îxtiyar li vê dira bûn, kalkê me li vê dira bû. Mala Hecî Reşîd li vê dirê ew xwediyê gund bûn. Rast kir. Yanî ji ewil di navê ev Tewrat e û giş eyamê pez mez bû û alimê xwe bîya wî Eyşan. Piştî wê îca bîr hatin kolan, îca alim ketin ziraetê. Niha em bijin ew adet û teqalîdê ê mesel em bijin ê gunda ê kurdewarî hindî li gundê Tewratê heye mesel çûn û hatin bi ser hevdû di daweta di di ezaya di Xwedê ew alîkar alî hevdû kirin. Xwedê baş. Gundê me bi xwe heta niha me rû yekî yek aciz nekiriye. Belê. Yanî muhterema hev zanin em di her rû tên cem hevdû. Xwedê baş. Ew kar mesel alî belê mesel camêrekî ji xwe karek dikir cîran diçûn alî digot feze diçûn ser alî wî kar dikir. Berê rehmetê bavê min digot nehat bala me wela kevir ket bin vê çimento. Hebû curn hebû kevirek bû curn bû. Rehmetê bavê min timî qal dikir got ji êvar û heta sibê got em û keçikê gund got me pev re Me me kar dikir. Me virgul çê dikir, me arvan çê dikir, te nas kir. Bi çawkutê berê te ew dar. Erê. Ha. Mîkut. Ha. Yani bi hev re dişixulîn. Hev dişixulîn. Yani ew tişt ana hînî henî ya kêm bûne? Na wala kêm bûne wana. Nimayî. Kêm bûne. Nimayî. Ana nimayî. E baş e, saet xweş be. Ser çavê me. Em kêf xweş bû îro em hatin gundê we, me te dî. Ser çavê me. Belê ji xwe em li nava gund hînê gera me berdewam e, hemwelatiyekî Tewratê tê naskirin ji xwe. Keseyetek tê naskirin Silêmanê Tewratê. Em li gundê wan e îro gundê bav û kalkî wî ne. Ka em ê ji wî jî pirsin li ser dîroka Tewratê hinekî ji me re bide nasîn. Merhaba ji te re. Ser sera ser çavan hatine. Mamoste Silêman ji xwe tê naskirin Silêmanê Tewratê. Spas dikim. Em dixwazin hinek Tişt ji te nas bikin li ser dîroka Tewratê, gotina navê Tewrat ji çi hatiye ya Tewrat kengî hatiye avakirin, bav û kalikê we ava kirine? Rast e, ev gundê Tewratê ji gundekî kevnar e. Gundekî herî kevnar e, piştî Qermanê tê, piştî Melek tê. Dor sed, 150 salî ye gund hatiye avakirin. Kalkê me Hecî Reşîd û Hecî Şêmûs wan ev gund ava kirine. Navê Tewratê ji xwe heya nuha gelekî yanî pir nîqaş me bav û bapîrê xwe kirine, bi îxtiyarê xwe kirine. Navê Tewratê zelal nebûyî ka navê Tewratê çima hatî. Lê di 2017 de lêkolînên ê ê gon werê dîrokê şirove dikin di hinek qafik de, di hinek kolanê ciya de, di gir de. Yanî werê hin tiştin hat nîqaşkirin encamê wê dan me ku ev gund emrê wî 650 sal e. Yehûdiyê Aşûrî hatin avakirin. Li ser wê navê Tewratê yin hat li bakurê Sûrî gişî bigerin navê Tewratê tune yî. Demekî gund ne tişkî werê bela sebeb hatî. Ji bo navêya navê gund isbat bi gund eslê xwe Yehûdî ne di yanî di koka xwe di Yehûdiyet heye. Ji xendî vî hawî jî di encamê gera me li dora gundê me Qafiknî dîrokî derdikevin, reng rengî derdikevin, tirm derdikevin, kevirn derdikevin, destarn derdikevin. Cara di kolana de, di kolanê de xaç, selîb derdikeve li ser kevir neqişkirî. Demekî huqbekî çawa zemenekî baş ser vî gundî de derbas bûyî û yanî niha ne yanî di ilm de nabe tiştekî, di dîrokê de nabe tiştekî vala ye. Niha Mîtanî, Horî, Lorî, Kurd, Samî, Ereb, Firs evana ça dîrok insana nas dike, insan dîrokê nas dike, diriya kevneşopê ê go bav û bapîra jî ji urf ji adata ew di milê ziman de. Di milê din de di kevnetoriya heye, di kevra de, di destara de, di cercera de, di bêndera de, di çîroka de, di helbesta de tişt tê xwenîkirin. Ji ber ku ême wek Kurda, wek Kurda ew ziman tune bû, hemû tiştê me qedexe bûn, di van rengana de hinekî bêtir Kurda di sînga xwe de ev tiştana diştin. Sînga xwe diştin. Niha em cî nifşê nuh em dixwazin bişopînin gelo ev navê meselen Tewrat ji ku hatiye, Melek ji ku hatiye, Birkînê ji ku hatiye. Di şopandina kevnetora kurdî de û a dîrokî de xuya dibe ku tişkî vala nehatiye. Gundekî ez dibêjim yanî bavê kalkê me ava kiriye, Hecî Reşîd ava kiriye. Ew birayê xwe Eşî Mûs bûn. Em ji eşîra Xelikan in. Malbat tê xuyanê kir bi malbata mala Rizî heyî mintîqê de. Ji xwe em em ê li ser vê gotinê jî bisekinin. Te got jî em ê Ku dîroka ku mesela kalikê we ava kirî ev kîjan dîrok ve kîjan salê ye? Yanî ev 150 sal niha yanî me dor 50 salî kiriye. Bavê me dor 80 kirine. Kalkê me dor 100 150 ji sedî 100 150 sal ev gund hatiye ava kirin. Gundekî pir kevnar bû medresa yekemîn. Medresa yekemîn di herêma Cezîra Kurdî di vir de hatî avakirin, li Tewratê dibistana Kurdî hate avakirin. Rehmetiyê Mele Dewrêş û û mîrê helbesta Kurdî rehmetiyê Cegerxwîn û gelek mamostê berê hatin li vî gundî di medresa ava kirinê. Medresa yekemîn zimanê Kurdî di Tewratê hatî avakirin. Ji bo vê gundekî pir fire bûn, gelek yanî dor sed 150 malî di vir de hebûn. Bûbû wek cîkî yanî çawa navendek. Ew zemîna hezkirinê di Tewratê pir heye. Pirsgirêkê me di vî gundî de pirsgirêkê tenê ê jiyanê ne, pirsgirêkê malbatî, şexsî, civakî, eşîrtî qet çênebûyî. Sed 150 salê me rokê pirsgirêkek çênebûyî. Gundekî were em hevdûr jiyan dikin. Yextiyarê me jî hene, cahilê me jî hene, xwendevanê me hene, mamostê me hene. Yanî çawa me gelekî zêde me ji axa xwe bernedayî. Heya niha jî em di gundê xwe de ne. Jiyana me, debara me yî rojane, a mehane, a salane di vî gundî de weke derdora me yî. Bi rastî bêtirî xwe em çandiniyê dikin. Kurd di çandiniyê de dîroka Kurda ji 15,000 sal û vir de ji derdora qiraxê çiyayên Cûdî û heya niha Kurda hîn ew ya berdewam kir. Yek jê xwedîkirina sewala ya duda jî ew xaka pîroz ku niha ku em tê di çandiniyê dikin. Tewratê bi xwe bi çandiniyê navdar e û bêtirî me jî qismekî beşekî mezin ji vî gundî jî sewala dewara xwedî dikin. Yanî zîraetê û dewarin. Jiyana me ya ku niha em qal bikin mesela em ê bêjin ew dayikên me îxtiyarê me kem 75% giş çûn ser dilovaniya xwe. Lê em terdem em ê şopdarê Wê çanda a kurdî bin, wê saxlemiyê, wê hezkirinê, wê dilovaniyê. Got çilo me di wan zivistana de bav û bapîrê me di ber wan soba de sobe hebûn, tifik hebûn, êzing bûn. Yani tiştê ji bermahiyên dewara ku wan dayika jiyan dikirin, çîro digotin, helbest digotin, stran digotin. Aweya bi xwe di nifşê me nuha de di xwîna me de yî. Aweya çanda me herî pîroz û ne tenê li vê derê, li hemû gundên Kurda Ev çand berdewam e. Belê mamoste ji xwe em bêjin malbata me Riziyeyî gelek nizan dibê mala Riziyeyî bes nizanin watayê wê çî û çi hatiye. Em rastî jî me dibên mala Riziyeyê wek malbat. Wek eşîr em xelikanê. Eslê me em ji bakurê Kurdistanê ne ji gundê Bilokanê. Gelek hunermendê mezin hene mîna Koma Xelikan Mervê Pismamê me ne. Di vî gundî de em sê çar helbestvan jî hebûn. Navê em ji malbata ji eşîra xelkan malbata Riziyayî. Malbata Riziyayî di salê 1910 û 15 de em ji ewil di malbatek dewlemend in. Yanî malbatek em ne eşîrek mezin in, em biçûk in lê em dewlemend in di herêmê de. Berf zêde hat û bi hezara pez jî hebû. Xanima malê pîrka me jî qey tenê nikarîbû bi meha berfê kir. Ew gemara berfê ziblê pez davêtin ser qiraxê kon. Meh derbas û mehek du meh derbas û berf hiliya, xwestin çît û rewag û konê xwe rakin, gava rakirin qiraxê kon giştikî riziya bû ji ber berfê. Ji bo veya ji navê me bû malbata Rizê heya niha berdewam dibe. Belê ew ji wê hatiye ew. Ji wê hatiye. Ji baş me ew jî nas kir. Belê mamoste niha em bêjin topraxa Tewratê bi giştî çiqas heye erdnîgariya wê çend hezar dolmê heye? Tewrat 2975 dolim. 2975 dolim ev topraxa wê ye. Gundekî yanî ne gelekî berê mezin bû 150 mal tê de bûn. Hêdî hêdî şaristaniyê şaristaniyê cî ji gundîtiyê biriyê. Kesê ku nagem ser axê mane wek me got ê di rasat dişixulin, ê bi heywanata mijûl dibin, ê bêtirî xwe niha gund bi 75% giş muzari'in. Gundê yanî gundekî biçûçik niha gelekî biçûçik bû dor 30 32 mala tê mayî. Niha em bêjin çend eşîr ji xeynî ji xeynî me. Em her çar em sê eşîr in di gundê. Em sê eşîr in. Eşîra me xelikan in û şêxan in û eşîra Dumilya yê. Em û eşîra Tirkiye yê. Ev her çar eşîr di vî gundî de ne. Ji xwe me ji hevdû jî birine, zewac jî çêbûye, em bûne xal û xwarziyê hevdû jî, em bûne zava xwe zûrê hevdû jî û bi rastî jî em wek malekê hevdû re jiyan dikin. Mamoste ji xwe em bêjin gelek aliyê te hene xwe te helbestê jî dinivisîn û dixwînî jî. Em dikarin helbestekê ji te guhdarî bikin. Hema li gorî xwe niha çi di bala te de hebe helbestek dikaribe em ji te kim bijî. Bi kurdî dinivîsînim, dîwanê min jî hene. Min ne çap nekirine, min beşê şoreşgerî bêtir dayî pêş û beşê evînî jî min dayî pêş. Ez nema zanim ka ez ê ji te çi bê çi bê bîra. Hema yeka te hez dike tu bibêje, yek li gor dilê xwe. Yeka hestê te çawa dixwaze. Ez nema zanim ka. Hema kim bijî, perçak bijî em qebûl dikin ji te. Li ser şox û şemala te ez ê li darxim helbestê Li ser şox û şemala te ez ê li darxim helbestê Bidim wesf û pesindanê vekim kam û mebestê Mîna şêx û mirîda bêm tewafa te perestê Birî qorê gulî sorê kiras rengê melestê Ez ê vîn û evîna te bispêrim ax û xestê Evîna te binivsînim li wê dinyê li ser gor û darbestê. Gelek spas. Spas. Em kêfxweş bûn ku îro em hatin gundê we bi rastî û me te dî me te li gund dî. Em gelekî kêfxweş bûn bi te. Me tiştê ku ji te nas kir li ser dîroka Tewratê, ser civaka wê, ser erdnîgariya wê. Ez jî bi navê malbata xwe û bi navê hemû malbatên ku di vî gundî jiyan dikin bi rastî em spas dikin hatina we ji wê der heya vî derê. Karekî pîroz e, karekî rûmetê ye ku hûn kevnetorê Kurda û birayê me yê Ereb hûn dişopînin û derdixin ser erkê yanî ser ekranê dinyayê gişî ku guhdarî dikin. Em bi hêvî ne ev karê we berdewam bibe bi navê bi navê malbata xwe em hatina we ji gundê Tewratê spas dikin û ekîpa Dirbêsiyê FM bi giştî û bi taybet ji te re mamoste û me gelek kar hevdûr kirine ciyê pîrozbahiyên hevalê me û ciyê rûmetê ne û em bejna xwe li ber keda we tewînin. Spas. Ser çavê me. Merhaba ji te re. Ser çav elif ser. Navê te bi xêr? Nûra. Nûra tu çawa yî tu baş î? Baş im sax xwe ji te razî. Nûra bi xwe tu mala bavê te li vir bû? Mala bavê min. Û tu li vir zewicî? Ez li vir zewicî me li vir mam. Piştî çend sala em çûn Zirganê. Em 20 sala lê ma. Çend sala hûn Zirganê? 20 22 sala tişkî em lê ma. Warê ev şer çêbû em reviyê hatin car mala bavê. Dîsa hatin Tewratê. Car hatin. Nûra meselen berî ku here Zirganê we li Tewratê karê we çi bû, jiyana we çawa derbas dibû, we çi dikir, we çi nedikir? Me çi dikir, me bexçe çê dikirin, me kulokê me hebûn, tiştê war karê warê me dikir. Yanî we li Tewratê ev kar dikir? Erê ev kar me kulok xwedî dikir, me pembo çê dikir, yanî warê felahtî wan tiştê war. Piştî jî hûn çûn Zirganê we li gundê Zirganê we çi kir? Zarokên me ji xwe dixwendin. Ji xwe dixwendin dişixulî. Bavê wan ji wan dişixulî û êdî jî dixwendin me îşota xwe dikir. Belê. Niha û dîsa hûn vegeriyan Tewratê. He ana vegeriyan Tewratê. Nûra meselen em bêjin halê hazir hûn Tewratê çi dikin meselen? Belê saet xweş bi Nûra. Sax be. Merhaba ji te re. Ehlen serçavê min. Navê te bi xêr? Navê min Emirê Ehmedê Heso ji Tewratê. Tewratê. Amir çawa yî? Sax bi Xwedê ji te razî bî. Amir tu him welatiyekî gundê Tewratê yî. Belê. Jiyana we, debara we, hûn çi dikin, çi nakin, çawa derbas dibe gundê Tewratê? Bi Xwedê yanî gund ew ke gund îtîmada wan ser zîraetê yî. Ê ê erdê wan heye teban. Û qismek jê jî hinek heywan wan xwedî dikin. Û ê dijî hinek hene mezif in, mamoste ne meselen. Wekî meselen ev seyare li cem in. Em cara ji xwe ser şixul. Yani tişteyek îdare dike. Belê berî ser serê bişixulê we li gund destê we dar girt we çi dikir jiyana we ça derbas dibû? Bi Xwedê destpêkê ser zîraetê bû. Ziraat. Taban erd ê erdî hebe erdî û ê tune bû jî felah bû. Li erdê gund ba dora gund ba felahtî çêdikirin. Û ê dijî gelek şebab meselen di fetrakê çûn şamê wan. Yanî ji xwe dişixulî. Ê erdê wan tune ba mecbûr bû yanî. Tu bi xwe ji gundê Tewratê derketî ya derneketî? Ez bi xwe çûm ez çûm Şamê fetrakê şixulî. Gelek salî tu li Şamê. Xwedê dor şeş sal ez lê mam. Şamê. Dîsa tu vegeriya Tewratê? Piştî van ehdasan vegeriya. Tu vegeriya ji we Tewratê çi kir? Bi Xwedê haliyen kelgund yanî yekî ez bêm erdî hebe erdê xwe çêdike ema wek berê felehtî wan jî xêr têne mayî mesela. Divê yek ji xwe riya mezif vana haliyen di saziyekê de derkê de û ya jî ev kar ev mayî haliyen yanî. Wala kara min seyare cem min caran ji xwe ser şixul. Bes taban ew jî yanî bi siûbet yanî. Zehmet. Zehmet e ji ber tişkiş buha bûne. Wek tu hevdû venagerîn yanî. Yanî mesrufa seyarê û perçeyê wan buha bûne, dolar buha bûye. Yanî ew jî hema Belê saet xweş be Amir. Ser çavê me rew sehlen bi xêr hatine. Belê ji xwe guhdarê me hêja niha dayikek li nava bexçê xwe yê bê çi karî dike ez ê wê bibîn nas bike em jê bipirsin merhaba. Ehla sehla. Navê te bixêr? Navê min Zekiye ye. Zekiya tu ji ewil li vî gundî ya tu li vir zewicî? Na wele li vir zewicî me. Ez ji Te'likê Mis qîza Heşewketim. Ez li min li vê der mêr kirî cem ala xalê xwe min. Û bi xwedê ez ji va bexçe ji xwe re çê dikim, zarokê xwe pê xwedî dikim. Zekiya ji xwe em ev bexçe eniha te te çû çû çandibû te eniha? Bi xwedê min pel çandî, min tilp çandî, sebanix çandî. Evana ê havînî ne ê payîzî ne? Na payîzî ne. Havînî te çi çandibû? Havînî wele min bexçe becan bû, becanê sor bûn, becanê reş bûn. Min zarokê xwe pê xwedî dikir. Yanî ev tiştê aniha tu hûn diçînin hûn ji bajêr neynin? Na wele bajêr nînin. Hûn tişkî ciyê difiroşin bes cuya ji bo malê? Na wele ji bo xwarinê ji bo malê zarokê xwe. Yanî tu li vî bexçî miqate yî? Erê wele ez vî bexçî miqate me ez av didim li dorê derû têm em zarokê xwe pê xwedî dikin. Em şa bikin. Ê baş yanî çêtir hûn bikirin? Çêtir em bikirin ev ê em em zanî ê malê yê paqij e. Paqij e. Paqij e em zarokê xwe pê xwedî dikin. Em Mesela hûn li xwe naheyrin? Na na em xwe naheyrin elhemdulillah em tê ji xwe jê dikin û derin dixwin û. Zekiya hûn hûn didin cîran mîran? Wele em didin cîranê xwe jî cîranê me tên didin wan jî û ew jî ew jî dixwin û em jî dixwin. Ew jî dixwin. Erê wele. Baş e saet xweş be. Xweştir be. Ehle û sahle. Qewet te re be. Sax be Rabbî sax be ehle û sahlet. Belê ji xwe em nava gund digerin hemwelatiyek jî vir di sera xwe şixulê ka sera xwe selihên em wî nas bikin. Merheba ji te re. Navê te bixêr? Salim. Salim çawa ye? Salim te te çi kar Em wenda bûne. Sera xerabê min kar bi Yani tu hosta sera xwe yî. E çawa siheta te çawa yî baş. Hûn çawa ka kerem kirin duroy? Sax be. Em ê vê de heman kî bi te re peyvin Salim. Salim niha ev sera te yî. Erê. Işeta te, debara te. Ser vê serê û şixul jî tune. Şixul tune. Na. Salim berî ses tu vê serê bikir te çi kar dikir? Em ziraetê dişixulîn. Ziraet. Ziraeta Pambo genim li bîra de. Bîra de. Niha ew zeraet û nema dikin? Nemayê. Nemayê em nikarin. Nemayê. Na. Îja may debara te tu vê serê. Bi vê serê. E baş e, qewet bi ji te re em bêjin. Saet xweş bê. Spas. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe hêdî hêdî em niha li ser girin girê Tewratê girekî dîrokî tê nasîn li qubleyê gundê Tewratê em li ji xwe li ser girin ji xwe li pişt me xuya dibe. Li vir jî em hêdî hêdî ber bi dawiya xeleka xwe îro diçûn. Tiştê me ji gundiya nas kir bi rastî debara wan giştî li ser çandiniyê ye, li ser zeraetê ye. Çandiniya wan him aviyê him bejiyê li ser jiyan dikin. Ji xwe wek êgo gund ava kirine eşîra em bêjin xelekan e, eşîra xelekan e malbata mala Riziyayê ji wan tê gotin ew Koka xwe ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne. Berî 150 salî gundê Tewratê ava kirine. Koka wan vedigere ji xwe Bakurê Kurdistanê yê li vir berî 150 salî hatine vir li vê de gund binya xetê gund ava kirine. Lê ji xwe ne eşîra em bêjin xeleka tenê li gundê Tewratê heye. Pir eşîr hene, çar pênc eşîrê din jî li gund hene. Tiştê me ji wan nas kirin, me hevpevîn bi wan re kir. Li vir jî em ji xwe digihêjin dawiya xeleka xwe îro dibêjin. Heta bernamakê di heya gundekî dinê li hêviya me bin. Agahiyê hûn li ser gundê Tewratê bêtir zanibin, li ser malpera me hûn dikarin ji me re bişînin dîroka Tewratê, wateya gundê Tewratê. Li vê de em xatirê xwe ji we dixwazin.